Because the Kurds, as you do know, represent at least 5% of the Syrian population. Piştî belavbûna hevdîtinekê Stîvan Dî Mistora Şandarê Navdewletî ji bo Sûriyê ku gotibû rêjeya Kurdan li Sûriyê tenê zêdetirî 5 ji sedî ye. Nerazîbûnek li ser torên civakî yên Twitter û Facebookê çêbû. Haştagek bi navê ez û malbata xwe 5 ji sedî ne peyda bû. Çalakvanên Kurd li ser torên civakî ji Dî Mistura re gotin ez û malbata xwe tenê 5 ji sedî ne. Hin çalakvanan rexne li Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku di dan û standinên Cinêvê de beşdar in kirin û hineke din jî rexne li neyekrêzî ya Kurdan kirin. Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li ser vê yekê got, Me beriya niha ji şanderê berî Dî Mistura ji bo Sûriyê Exder El Brahîmî re nameyek pêşkêş kiriye û me tê de daye xuyakirin ku hejmara Kurdan li Sûriyê 4 milyon kes in. Serokê ENKSê nameyek ku şanda Kurdî ku wê demê ji her yek ji wî û Doktor Ebdulhekîm Beşar û Hemîd Hac Derwîş pêk dihat, di danûstandinên Cinêv du de roja 15 Şubata 2014an pêşkêşî Exder El Brahîmî kiriye, li ser rûpela xwe ya Facebookê belav kir ku tê de diyar dibe ku Encûmena Kurdî hejmara Kurdên Sûriyê 4 milyon kes pêşkêşî nûnerê Netewên Yekgirtî kiribû. Duh jî endamê Desteya Siyasî yê Hevpeymaniya Niştimanî ya Kurd li Sûriyê Hewas Egîd li ser axaftinên Stîvan Dî Mistura ku gotibû Kurd tenê zêdetirî 5 ji sedî ne ji xelkê Sûriyê wiha ji ARKê re gotibû. Hebûna Kurd li hundirê Sûriye de 14% hatiye tespîtkirin li hundirê wê de bi peymanekî tewqîkirî û gelek welatên wek dibêjê çavdêr bûn ser wê peymanê jê agadar in. Ti piştî wê peymanê heta îro tiştek navê wê ihsa çênebûye li hundirê Sûriye de heta hebûna Kurd yan ji xeynî Kurd werê bi rastî naskirin. Baweriyê min de ew gotina Dî Mistura a dibêjê zêdeyî 50% ye ne avakiriye ser ti bingeha tenê gotineke wekî dibêjê li warê ragihandinê de pê re hat gotin. Lê baweriyê min de ti tiştekî ser bisekinê wek lêveger li ser wê gotinê ne li cem Dî Mistura û ne li cem xeynî Dî Mistura heye. Tê zanîn ku ev ne cara yekê ye ku daxuyaniyên li dijî Kurdan û hebûna wan di Sûriyê de derdikevin ji aliyê rejîma Sûriyê ku beriya niha serokê rejîmê Beşar el Esed gotibû Kurd li parêzgeha Hesekê tenê 37 ji sedî ne û ji aliyê hin kesên opozisyonê. Lê ev cara yekê ye ku berpirseke ji Netewên Yekgirtî daxuyaniyeke wiha bide.